A. Wezîfeyên entelektuel. Ez divê pêşî bibêjim ku ez ê wezîfeyên entelektuelî weke ji rêzê pêkanîna têgihîştinê û veguhestina yeke yan jî komikan diyar nekim. Ya pêşî divê were kirin ew e divê mirov entelektueliyê bi xwe binirxîne. Gelek caran tê gotin serdema rohnîbûnê modernîte diyar kiriye. Di serî de qirkirina cihûyan bêhejmar qirkirinên çandî û fizîkî yên bi awayekî sîstematîk ji aliyê dewleta netewe ve hatine pêkanîn derbên kuştinê li îdiaya rohnîbûnê ya modernîteyê dan. Ev ew kêlî ye ku entelektuel Adorno ji bo wê gotiye divê tevahiya xwedayetiyan bêdeng bibin. Di heman demê de qonaxa dawî ye ku şarestanî gihiştinê. Ev kêliya herî girîng e, eger neyê analîzkirin û ji hev neyê derxistin, mirov nikare gavekê jî pêş de bavêje. Em behsa kêliyeke dîrokî ya îflas, derew û qirkirinê dikin. Entelektuelî weke çalakiya rohnîbûn, zanebûn, serwextbûn û têgihîştinê nikare xwe ji vê kêliyê bişo. Divê weke yek ji gunehkarên sereke were dadgehkirin. Mirov vî gunehî bi tenê li çend Hîtleran bar bike, propagandaya herî rezîl a lîberalîzmê ye. Eger sîstema ku Hîtler ji dergûşê heta bi gorê xwedî kir neyê ravekirin, heqîqetê neyê ravekirin, herî zêde ev ê bibe xiyanet li heqîqetê. Wezîfeya bingehîn a entelektueliyê ew e, li ser şopa heqîqetê be, lê eger li vê xiyanet hatibe kirin, hem jî ev xiyanet têra xwe ji aliyê hemalî û sermayedariya entelektuel ve hatibe kirin, hingê xisûsên divê ji binî ve di ber çavan re bêne derbaskirin wê hebin. Di qada entelektuelî de heta mijarên divê di ber çavan re bêne derbaskirin neyên analîzkirin, statuya pêk bê wê ji bûna hemal û entelektuelên sermayedariyê yên nû wêdetir ti encamê nede. Eger krîza global a sîstemîk bi tenê bi rêveberiya krîzê ya awarte bê rêvebirin û mirov behsa krîza entelektuelî neke yan ev ji ber korbûnê ye yan jî ev ji ber îflehnebûniyeke hemaltî û entelektueliya sermayedariya sîstemê ye. Entelektueliyekê ji rêzê yê bi rûmet, zehmetiyê nakşîne ji bo ku fêm bike krîz bi awayekî bingehîn ji ber asêbûna di warê zîhniyetê de ye. Ji xwe di navbera avahiyên zîhniyetê de têkiliyek weke yeke di navbera ruh û beden de heye. Ji aliyê avabûnê ve krîza bedenê, krîza zîhnî weke ruh bi tenê hewce nake, wê dike pêşeng. Pêşektî ne ya bedenê ye, ya krîza ruhî ye. Çawa ku mirina mejî mirina bedenî misoger dike û delîlê wê ye, krîza zîhniyetê jî dikare be delîlê krîza avabûnê. Ya rastî krîzeke kûr a entelektueliyê vebirî heye. Ji ber ku bi nûkirinên li hin qadan wê çareser nebe, divê bersiva mirov bide krîzê kûr be. Ango têkildariya wê bi veguherîna sîstemê re hewce dike. Krîza entelektuel a sîstemê bi jêbihurînê ango bi şoreşa entelektuelî mimkun e. Berî ku ez behsa şoreşa entelektuelî ya roja me ya îro bikim, divê ez qala hin mînakên dîrokî bikim ji ber ku wê bihêlin em ber xwe bibînin û baştir li mijarê serwext bibin. Bi qasî ku mirov dikare şîrove bike, di dîrokê de şoreşa mezin û pêşî ya entelektuelî li Mezopotamyayê di navbera demên 6000 4000 berî zayînê de pêk hat. Ev dem ew dem e, cara pêşî ye ku hêza dînamîkên xwezayî û civakê bi berfirehî çavdêriya wan tê kirin û di asteke gelekî mezin de encamê wê yên pratîk têne dîtin û Gordon Childe dibêje mirov dikare vê demê bi tenê bi Ewropaya piştî sedsala şazdemîn re bide ber hev. Hê jî piraniya destketiyên hem ji aliyê zihnî û hem jî ji aliyê amûran ve ji wê demê mayîne. Duyemîn şoreşa mezin dema damezrandina şaristaniyên Sumer û Misirê ye. Di dema pêşî de wê ji wan bê ku karibin destketiyên şoreşê yên hem ji aliyê zihnî û hem jî ji aliyê amûrî ve veguherînin sîstema şaristaniyê. Di serî de nivîs, matematîk, wêje, tib, astronomî, teolojî û biyolojî di qadên cûr bi cûr de gelek îcad û vedîtin berhemên pêşketina vê dema entelektueliya şorişgerane ne. Dîrokê paşê heta bi şoreşa Grek û Yonyayê bi hînbûna van pêşketinan û dubarekirina wan re mijûl bibe û dema xwe bibihurîne. Şoreşa entelektuelî ya Grek Îonya sêyemîn gava mezin teşkîl dike. Dema 600 berî zayînê hem ji aliyê zîhniyeta felsefî hem jî ji aliyê zanistiyê ve demek e ku gelekî dewlemend e. Ji dînên bi mîtolojiyê têkel gavavêtina felsefeyê bêguman şoreşeke mezin a entelektuelî ye. Her wiha di qada nivîs, wêje, fizîk, biyolojî, mentiq, matematîk, dîrok, huner û polîtîkayê de pêşketinên şoreşî pêk hatin. Heta bi sedsala şazdemîn dîrok bi tenê bi veguhestin û dubarekirina berhemên van şoreşan pêk hat. Bêguman li gelek zeman û mekanên din gelek pêşketinên entelektuelî pêk hatine. Lê ev şoreşên mezin nayên hesibandin. Mirov dikare derketina dînên yekxwedayî weke şoreşên girîng ên zîhniyetê şîrove bike. Her wiha şoreşa exlaqî ya Zerdeştî şoreşeke mezin a entelektuelî ye. Li Çînê Konfuçyus, li Hindê Buda xwedî nirxekî girîng ê entelektuelî ne. Di sedsalên heştemîn û dozdemîn de çirîskên entelektuelî girîng in, heyf e ku ev veneguherîn şoreşên mezin. Bêguman şoreşa entelektuel a Ewropayê bi kok û berfireh e, lê rastî ye ku ku çavkaniyên wê şoreş û çirîskên me behsa wan kirîne. Ez divê tavilê bînim ziman ku bi tevahî şoreşên entelektuel tê têkiliya xwe bi yekdestdariyên mitinkarî û desthilatdariyê re nînin. Berevajî ji ber van yekdestdariyan bi awayekî hêja pêş neketin, ji rê hatin derxistin, korkirin û van yekdestdariyan ew hê bêtir bi xwe ve girê dan û kirin sermaye. Di şoreşa mezin a entelektuel a Ewropayê de ev rastî hê bêtir eşkere û balkêş e. Ji bo ku şoreşên entelektuel asteng bikin, ji rê derxin û bi desthilatdariyên xwe ve girê bidin, weke yekdestdariyên dewletê û yekdestdariyên kapîtalîst, sîstemên mutlaqiyetê û dewleta netewe gelekî hewl dane û ev ji karên xwe yên sereke hesibandine. Di vê mijarê de têkoşînên mezin hatine kirin. Zanyar û şexsiyetên mîna Bruno, Erasmus, Galileo, Thomas More û yên weke wan ji bo serbixwebûna xwe ya entelektuel biparêzin û rometa xwe binpê nekin, ji engizîsyonan heta bi dadgehên şoreşê yên Fransayê li dijî zilma bêeman û xedar a desthilatdariyê li ber xwe dane û şewitandina xwe jî dane ber çavên xwe. Di sedsalên nozdemîn û bîstemîn de çawa ku di her qad û koma civakê de hat dîtin, di qad û koma entelektuel de jî hegemonya yekdestdariya sermaye û dewleta netewe xwe bi hêz nîşan da. Zanist û felsefe, huner û heta dîn bi desthilatdariyan, nexasim jî bi avahiyên dewletên netewe ve bi giranî hatin entegrekirin. Yekdestdariyê di her du qadan de jî derbeke mezin li serxwebûna entelektuel da. Entelektueliya di bin hewcedariyê de yan veguherî entelektueliyeke sermayedariyê yan jî bi piranî li zanîngeh û sîstemên din ên dibistanan veguherî hemalê zanînê. Di serî de zanîngeh, avahiyên dibistanan bûn perestgehên nû yên her dewleta netewe. Mejî û ruhên nifşê nû li van deran tên şuştin, bi qasî ku bi ti demê re mirov nikaribe bide ber hev, kirin ku welatî evd ji xwedayê dewleta netewe re serê xwe xwar bikin. Bêguman tek tuk rewşenbîrên heysiyeta xwe ya entelektuelî diparêzin hene, lê bi qasî ku pîvana giştî xira nekin îstisnayî ne. Ya ji vê jî girîngtir, bi bûyerên di naveroka şoreşa entelektuel a Ewropayê de têkildar in. Berê pêşî divê mirov diyar bike ku dîn, zanist, felsefe û hunerên serdemên berê baş dawerivandine û qebûl kirine. Eşkere ye ku alîkariyên xwe sipartine van dawerivandinên xwe. Divê mirov qebûl bike ku entelektuelên Ewropayê di warê nêzîkbûna heqîqetê de ji gelek qonaxan bihurîn. Di warê rêbaz û bicîhanînê de serketina wan misoger e. Nexasim ji aliyê xwezeya yekemîn ve serketina wan bi vî rengî ye. Lê weke xwezeya duyemîn di derbarê civakê de ji aliyê nêzîkatiyên wan ên zanistî, felsefî, hunerî û exlaqî ve mirov nikare behsa heman xisûsan bike. Daxuyaniyên mezin û manedar, disiplînên zanistî, ekolên felsefî, meylên hunerî û doktorînên etîk pêş de birin. Lê bi qasî ku karibin karekterê exlaqî û polîtîkê civakê biparêzin serketî nebûn. Berevajî, çi qasî bi yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê ve hatin girêdan, heta ku civaka exlaqî û polîtîk anîn ber îmhayê, hevpariya guneh kirin, bêguman ev hevkariya wan a guneh bi tenê bi kêmasî, şaşî û qesyan nabe were ravekirin. Krîza entelektuel bi vî awayî dest pê kir. Bêguman ne bi tenê civak, di kirina hedefa îmhayê ya hawîrdorê de jî entelektuel 100% berpirsyar in. Jixwe ji ber ku krîz muşterek e, ji krîza global muştereken berpirsyar têne girtin. Li vir xisûsa divê were rohnîkirin ew e, têkçûn, xirabûn û çeloxwarîbûna entelektuel weke stratejîk û taktîk çawa pêş ketiye. Nexasim ji pêşketina têkçûn, xiyanet û hengameya mezin a di qada zanistên civakî de divê em çi berpirsyar bigirin? Gelo bi tevahî derbarê paradîgmaya wê ya zanistî de nexweşiyek heye? Gelo mirov li para mezin di hin disiplînan de bigere? Gelo nexweşî binyewî ye yan jî arizî ye? Gelo dermankirina wê pêkan e? Rê û rêbazên dermankirinê divê çawa bêne pêşdebirin? Divê nîşaneyên sereke yên şoreşa zanistî ya nû û paradîgmayê çi bin? Ji aliyê stratejîk ve divê em ji ku dest pê bikin? Kengî me bi xwe re bersiva van pirsan û yên weke wan da, Bi qasî xelasiya ji krîza entelektuel, em ê ew qasî jî karibin wezîfeyên xwe yên nû yên paradîgmatîk û zanistî diyar bikin. Krîza zanistê ya navend şaristaniya Ewropa binyewî ye, bi bûyer û pêşketinên dema destpêka şaristaniyê re têkildar e. Zanist li perestgeha navendî dibe û ev jî tê wê maneyê ku bi desthilatdariyê re bûye yek. Gelek mînak hene ku piştrast dikin zanista dema şaristaniya Sumer û Misrê de wer bi desthilatdariyê re bûye yek jê nabe. Rahiptiya ku zanistê bi rêk û pêk dike ji xwe yek ji hevparê girîng ê desthilatdariyê ye. Lê di dema Neolotîkê de avahiya zanistê cuda bû. Zanîna jinê derbarê nebatan de belkî jî bingehê biyolojî û bijîşkiyê bû. Her wiha çavdêriyên wê yên meh û demsalan hesabkarî derxist holê. Bi hêsanî mirov dikare pratîka jiyanê ya hezarê salan a komên gund û cotkariyê weke xizneke mezin a zanînê şîrove bike. Di dema şaristaniyê de ev agahî hatin bi rêk û pêkirin û kirin parçeyek ji desthilatdariyê. Li vir bi awayekî neyînî ji aliyê naverokê ve veguherînek pêk hatiye. Di civakên beriya şaristaniyê û civakên dijber ên dema wê de zanist û agahî parçeyên civaka exlaqî û polîtîk in. Heta ku berjewendiyên heyatî yên civakê ferz nekin, gengaz nîne ku zanist bi awayekî din were bikaranîn. Armanca bi tenê ya zanîn û zanistê dikarîbû dewamkirina hebûn, parastin û debara civakê bûya, wekî din li armanceke din nedihat fikirîn. Şaristaniyê ev rewş ji binî ve guhert. Li ser zanîn û zanistê yekdestdariya xwe danî û ew ji civakê qut kirin. Civak ji zanist û zanînê hat mehrûmkirin, hêzên dewlet û desthilatdariyê bi zanîn û zanistê têra xwe bi hêz bûn. Afirînerên zanînê û barhilgirên wê bi xanedanî û qesran ve girêdan û bi vî awayî yekdestdariyên xwe qehîm û tekûz kirin. Bi vî awayî ev dihat wê maneyê ku zanist ji binî ve ji civakê, nexasim jî ji jinê dihat qutkirin ango ji jiyan û hawîrdorê dihat qutkirin. Di heman demê de têkiliya mejiyê analîtîk ji mejiyê hisî dihat qutkirin û vê yekê jî dikir ku misêwa ji hev dûr bikevin. Maneya zanistê di xwezaya civakî de xwe datiye. Civak asta zanîn û zanista derbarê xwezaya xwe de weke îfadeya nasnameya xwe dike xwedayî bi xwedatiyê re yek dihesibîne. Şaristaniyê ev rewşî guhert. Kengî zanist ket destê xanedan û hevparên wan, xwedatî jî rewşa xwe guhert. Ji civakê re êdî evdîtî û payeyên nê yên xwedatiyê, ji xanedanan û yên nêzî wan re jî payeya esilzadeyên xwedayan hêja hat dîtin û bi vî awayî di mîtolojî û dîn de cih girtin. Qralên xweda û esilzadeyên xwedayî berhemên pêvajoyeke bi vî rengî ne. Bi vî awayî qutkirina têkiliyên barhilgir û afirînerên zanîn û zanistê tevahiya serdemên şaristaniyan dewam kir. Her çiqas yên li ber vê rabûn derketin holê jî pir bi hêsanî hatin tasfiyekirin. Zanîn û zanistê bi awayekî kastek pêk anî. Di dema şaristaniya Ewropayê de nexasim ji ber xwe li hevrakişandina qiraltî û dêrê û dîsa ji ber qismê hewaya xweser a keşîşxaneyan afirînerên zanîn û zanistê demeke serbixwe ya bi sînor dîtin. Şerên zêde yên desthilatdariyê bêyî ku zirarê bide lêkolînên wan, firsend û keys da wan ku bi hêsanî parêzvanan bibînin. Rönesans, reform û rohnîbûn bi van şerên desthilatdariyê yên rê li rewşeke xweser vedikirin ji nêz ve têkildar in. Tinebûna mutleqiyeteke bi şêwazê Çîn û Osmaniyan alîkariya xweseriyê dikir. Di encamê de şoreşa felsefî û zanistî pêk hat. Lê ji aliyekî ve bilindbûna hegemonîka kapîtalîzmê, ji aliyê din ve jî pêkhatina dewleta netewe di sedsala nozdemîn û bîstemîn de damezrandina yekdestdariya sermaye û desthilatdariyê li ser zanistê bi xwe re anî. Zanist êdî parçeyekî sermaye û desthilatdariyê bû ku ji wan nedibû. Ji xwe ev rewşa ku tevahiya dîroka şaristaniyê li dijî civaka exlaqî û polîtîk pêş ket, bi modernîteya Ewropayê re derket asta herî jor. Ev tê wê maneyê ku paradîgmayên zanistî yên navenda wan Ewropa ji mêj ve ji civakê qut bûne. Yên bi zanîn û bi zanistê re mijûl dibûn bi giranî xwedî perspektîfa sermaye û desthilatdariyê bûn. Civaka exlaqî û polîtîk ji zû ve bêqîmet bûbû. Bi têkçûna dêrê re ev pêvajo bileztir bû. Zanista ku fikara wê ya bingehîn civaka exlaqî û polîtîk nîne, êdî ji hedefên sermaye û dewletê pê ve ti qadek xwe ya mijûlbûnê tine ye. Zanist êdî desthilatdarî û sermayeyê diafirîne, sermaye û desthilatdarî jî zanistê gelekî baş dikin malê xwe. Zanist heta dawiyê têkiliya xwe bi exlaq û polîtîkayê re qut dike û ev jî dihêle ku derî heta dawî li her cure şer, pevçûn, bihevketin û îstîsmarê vebe. Jixwe dîroka şaristaniya Ewropayê di heman demê de dîroka gelek şeran e. Rola din zanistê ew e, divê êdî amûrên şer ên bêqisûr û wan bibe serketinê îcad bike. Bi vî awayî di encamê de gihîştin heta çêkirina sîlehên nukleer. Di civakekê de ku pîvanên civaka exlaqî û polîtîk serwer bin, ne sîlehên nukleer patpatkek jî nayê îcadkirin. Bihata îcadkirin jî bi kêmanî li dijî civakê nedihat bikaranîn. Şerên hilweşîna exlaq bandora herî girîng a destpêkê ye. Qutbûna têkiliya zanist û exlaqê bingehê vedîtina her cure amûrên hilweşîner e. Ne pêkan bû ku ev têkiliya di navbera zanist, desthilatdarî û civakê de xwe di rêbaz û paradîgmaya bingehîn de nîşan nedaya. Ji dewreyê derxistina civakê dihat wê maneyê ku civakê dikin obje. Çawa ku berê jin û kole kirin obje. Piştre cihêkirina obje û sobje ya bi Bacon û Descartes dest pê kir, derbasî nava zanistan hemûyan bû. Di zanistê de pesnê objebûnê gelekî tê dayîn. Lê ya rastî, kengî navbera objetî û subjetiyê gelekî vebû, derî jî li felaketa herî mezin vebû. Piştre ev navber bi ji hevkirina ez û yê din zêdetir mezin bû. Paşê ev veguherî seriyên diyalektîk ên hevdu tune dikin. Ev dualîte 100% navbervebûna civaka exlaqî û polîtîk û sermaye desthilatdariyê nîşan dide. Kolekirina xwezayê, piştre ya jin û koleyan, herî dawî jî kirina obje ya tevahiya civakê di zanistê de weke pîvana objektîviyê ya navdar a hê jî tê bikaranîn derket pêşiya me. Têkiliya berê ya Xweda û evd vê carê veguherî têkiliya obje û sûje. Li şûna têgihîştina gelekî berê ya xwezaya zindî, têgihîştina objeya mirî xwezayê û li ser wê sûjeya xwedayî mirov cih kir. Ev nêzîkatiyên paradîgmatîk bandora wan li ser zanistê, nexasim jî li ser zanistên civakî hilweşîner bûye. Mînak, zanista fizîkê ya ku xwezaya fizîkî ya bi temamî objektîf e, esas digire, bawer dike ku azad e li ser xwezayê bê sînor ceribandinan û teserufê bike. Xwe azad dibîne ji ceribandinên nukleer heta bi her cure otodînamîkan bixe nava tevgerê. Wexta ku vê yekê dike fikarek xwe ya exlaqî nîne. Kengî têgihîştina xwezaya objektîf mafê bêsînor ê teserufê li ser maddeyê bide, encamê heta bi bombeya atomê biçe. Zanista xwedayî veguhere zanista amûrî wê ti têkiliya xwe bi civakê re nemîne. Di destê desthilatdarî û sermayeyê de wê veguhere amûrekî qanûna kara herî zêde. Bi awayê xuya dike fizîk bi temamî bêalî ye û zanistek e ku bi xwezaya objektîf re mijûl dibe. Lê eşkere ye ku bi xwe yek ji çavkaniyên hêza bingehîn a sermayeyê ye. Di rewşeke berevajî de zanista fizîkî nekarîbû rewşa xwe ya heyî biparasta. Veguherîna wê ya hêzeke dijberê civakê nîşan dide ku zanisteke objektîf a wisa bi alî tune ye. Li gorî tehlîla dawî têkiliyên hêzê yên weke qanûnên fizîkê têne binavkirin ji bilî nîşandana hêza mirov tu maneyê îfade nakin. Mirov jî em dizanin ku 100% hebûneke civakî ye. Dema em felsefeya pozîtîvîst a mora xwe li tevahiya avahiya zanistî ya modernîteyê xistî şîrove bikin, em ê karibin rûyê rastî yê têkiliya şaristanî desthilatdarî zanistê baştir derxin holê. Em dizanin felsefeya pozîtîvîst bi diyardeyên objektîf ên vebirî dikeve rê û ji bilî vê rê nade ti nêzîkatiya zanistî. Dema ku mirov ji nêz ve lê binêre, mirovê karibe fêm bike ku zanista weke têkiliya objeyan ji tevahiya pûtperestiyên berê pûtperesttir û ji hêzên metafizîk zêdetir pûtperest û metafizîkperesttir e. Di vê mijarê de eger em diyalektîka dîrokî bi kurtî bi bîr bixin, em ê zêdetir serwext bibin. Çawa ku dînên yek û mucered xwedayî li ser bingehê rexnekirina paganîzmê derketin holê û xwe bi gewde kirin, pozîtîvîzm jî bi awayekî weke êrîşeke dijwer bi şêweyê pûtperestiya nû derket holê. Rexnekirina dîn û metafizîkê weke pûtperestiya nû weke neo-metafizîkê bi gewde bûye. Gelekî girîng e ku Nietzsche ji wan fîlozofan e ev rastî pêşî tesbît kiriye û nirxandinên wî ji bo lêkolînên heqîqetê di wê astê de ne ku alîkar bin. Gelekî girîng e ku tesbît kiriye têgîna diyardeya objektîf têgîneke ji heqîqetê dûr e. Diyarde bi serê xwe derbarê heqîqetê de yan ti agahiyeke manedar nadin an jî bidin rê li ber gelek encamên şaş vedikin. Me gotibû eger diyarde di çarçoveya têkiliyên tevlîhev de maneyê nebînin yan hîç agahiyê nadin an jî bidin dikarin rê li ber encamên herî şaş vekin. Em diyardeyên fizîk, kîmya û biyolojiyê bidin aliyekî. Em bi tenê li ser mînakeke diyardeya civakî rawestin û ji nêz ve binêrin ka rê li ber çi encaman vedike. Li gorî pozîtîvîzmê dewleta netewe diyardeyek e. Hêmanê wê pêk tînin jî bi tevayî her yek ji wan diyardeyek e. Bi hezaran sazî û bi milyonan mirov jî her yek ji wan diyardeyek e. Em dema têkiliyên di navbera wan de jî li vê zêde bikin, resim temam dibe. Li gorî pozîtîvîzmê me têgîna zanistî pêk anî. Êdî em bi heqîqeteke mutleq re rû bi rû ne. Heqîqeta dewleta netewe. Pozîtîvîzm weke şîroveyekê li vê tarîfê nanêre, weke diyardeyeke heqîqetê lê dinêre. Li tevahiya diyardeyên zanista civakî bi vê têgihîştinê dinêre. Mîna yek ji diyardeyên fizîk, kîmya û biyolojiyê, ew jî yek ji diyardeyan e. Tarîfa wê ya heqîqetê bi vî awayî ye. Bi awayê xuya dike, ev nêzîkatî gelekî bêguneh xuya dike û tu tehlûkeya wê nîne. Lê ev welê nîne, nexasim jî di tevgerên qirkirin û kokqelandina etnîkî de em li tevahiya vê xeternakiyê hayîl bûn. Ji Hîtler bigirin heta bi lîderê dewleta netewe ya qaşo herî nerm wê hemû bibêjin ya dikin li gorî zanistê heta dawiyê rast e, rastiya netewe dadiwerivînin, neteweyeke hê homojentur bi tenê neheq, li gorî qanûna beridîna xwezayê pêşketineke di cih de ye. Li gorî zanista esas digirin rast dibêjin. Vê hêza xwe ji felsefeya pozîtîv û zanistên pozîtîv digirin. Ji xwe tevahiya demên modernîteyê de bi vê têgihîştina pozîtîv xwe li welat, milet, dewlet, etnîsîte, îdeolojî û şerê sîstemê yê bê sînor rakişandin. Ji ber ku ev têgîn hemû pîroz bûn û diviyabû di rêya wan de heta dawiyê şer bihata kirin. Çawa ku tê zanîn di encama vê têgihîştinê de dîrok bû derya xwînê. Pozîtîvîzma bêguneh xuya dike, bi xwe rûyê xwe yê xwînrij û bi vî awayî dimirijî û qîlê xwe beş dikirin. Em hewl bidin mijarê hinekî din rave bikin. Li dinya me ya îro nêzî 200 dewletê netewe hene. Eger bi girseya welatî û saziyên me li jor diyarkirî û yekûna têkiliyan ev dewlet hemû bêne hemberî hev, wê nîzamek an jî rewşeke hercûmerc a herî kêm bi 200 xwedayî, bi hezaran perestgeh û bêsînor terîqetî bivê nevê derkeve holê. Ji ber ku bi tevahî diyardeyên temsîl dikin pîroz in û hêjan e ku mirov di rêya wan de bimirin. Em bala xwe bindê. Li hemberî me bi nav jî ji civaka exlaqî û polîtîka xweza civakî bi rastî nîşan de ti eser nîne. Bi rastî ya li êrîşê rast bê û di rêya wê de hêja be mirov xwe bide kuştin, rastiya civaka exlaqî û polîtîk e. Di dewleta netewe de her kes li ser navê pûtê bi destê xwe çêkirî û yan jî pûtên diyardeyî yên ji wan re hatine pêşkêşkirin şer dikin. Em bi demeke şerên di ber pûtan de rû bi rû ne ku ji şerên berê yên di ber pûtan de hezar qatî çavsortir in. Di encamê de qanûna kara herî zêde ya yekdestdariyên dewleta netewe û sermayeyê dimeşe, jiyaneke fîrewnan jî nikarîbû bibînin ji hindikayiya bextewar re tê pêşkêşkirin. Ya jiyana modern jê re tê gotin ji vê rastiya pozîtîvîzmê ya rastî ji encamên qetilkirina rastiyan wêdetir tiştekî din nîne. Em îro gihîştine civaka ferazî. Ti rastî bi qasî civaka ferazî nikare pozîtîvîzmê rave bike. Civaka pozîtîvîst civaka ferazî ye. Civaka ferazî rûyê rastî yê civaka pozîtîvîst ji rûyê wê jî wêdetir heqîqet bi xwe ye. Bêmanebûna diyardeyan bi civaka ferazî derketiye asta herî jor. Civaka medyatîk, civaka şowê, civaka magazînî ev hemû heqîqetên têgihîştina pozîtîvîzm, objektîv û diyardetiyê ne derketine holê. Ya rastî ev jî înkara heqîqetê ye. Li gorî mijara me bêyî ku lêkolînê bikim encamên bi vî rengî hê jî dikarim rêz bikim. Têgînên weke civaka Îslam, Xrîstiyan, Mûsewî, Budîst, kapîtalîst, sosyalîst, feodal û kolader dîsa rastiyên heman nêzîkatiyê ne. Rûyê metafizîkê pozîtîvîzmê di vir de jî derdikeve pêşiya me. Erê, civaka Îslamê, civaka kapîtalîst encamên heman nêzîkatiyê ne. Ango ev têgînên diyardeyî ne, bi gotineke din têgînên zahirî û pêvedanî ne. Mirov heman tiştî dikare ji bo aîdiyetên netewe jî bibêje. Têgînên neteweya Alman, Fransî, Ereb, Tirk û Kurd di karektera pozîtîvîst de her yek ji wan heqîqetek e. Lê bi xwe dîmenên matbûyî yên heqîqetê ne. Baş e, mirov hingê dikarin bipirsin ka heqîqet çi ye? Li gorî min bersiv gelekî hêsan e. Di çarçoveya rastiya civakê de heqîqeta civaka exlaqî û polîtîk û heqîqeta şaristaniya timî dixwaze wê birizîne heye. Ez nabêjim nav û sifetên ji bilî van ti rastiyê temsîl nakin. Ez dibêjim ne heqîqetê bi xwe, zahirê wê, forma wê ya hêsan û tim guherbar temsîl dikin. Mînak em li rastiya neteweya ereb binêrin. Her çiqasî gelekî qels bibe jî li mekanekî bi navê Erebistanê civakeke bi xisletên exlaqî û polîtîk û rastiya desthilatdariyê ya bi hezarê salan li ser pişta vê civakê silteya xwe meşandî û roja me ya îro ew aniye ber rizînê heye. Ji bilî vê rastiyê erebtî pir kêm tiştan îfade dike. Bi hezaran erebên cuda bi nakok heta dijminên hevdu yên sondxwarî hene. Ango bi hezaran heqîqetên bi nakok. Li gorî pozîtîvîzmê divê welê be. Lê em baş dizanin ku rastiya ereb bi xwe diviyabû ev nebe. Mînakeke din a mirov ê karibe baştir jê fêm bike dar in. Darek weke diyardeyekê bi hezaran guliyên wê û bi qasî neyên jimartin pelê wê hene. Eger darek fêkiyên wê tê zanîn û hêja be, li gorî wê maneyek xwe heye, ne li gorî gulî û pelên wê. Pozîtîvîzm ew korî ye ku bi heman giraniyê nêzî hemûyan dibe. Belê, pel û gulî jî rastiyek in, lê rastiyeke manedar nînin. Goşiyek, kîloyek tirî nirx û maneyek xwe heye, lê pelekî mêwê bi tenê zahiriya wê ye, wê bi xwe nîşan nade, rastiyeke diyardeyî ye ku şêweyekî bi çavan were dîtin didiyê. Ji ber ku zanist di nava diyardeyan de têne xeniqandin, her roj disiplîneke zanistî derdikeve û hemû xwe bi heman giraniyê heqîqet dihesibînin, ev yek dibe sedema sereke ya krîza zanistiyê. Me ji destpêkê ve têkiliya wê bi sîstemê re diyar kir. Heqîqet dewamî û her diçe bi şêweyên dualîteyên her diçin kûr dibin ên weke obje-subje, em, yên din, ruh, beden, dîn, zanist, Mîtolojî, felsefe, xweda, evd, bindest, serdest, hakim, mehkûm û her wekî din parçe dibe. Ev bi xwe encama çalakiya mitingehkirin û rizandinê ya şebekeyên yekdestdarî ya şaristanîparêz in ku li ser civaka exlaqî û polîtîk piçikîne. Modernîteya kapîtalîst ev dualîteya şaristaniyê bi awayekî bêsînor zêde kiriye û îro civak aniye vê asta ji hev belavbûn û rizînê. Di vê de pareke mezin a zanista bi sîstemê re hevkariyê dike, heye. Kengî nakokiya di navbera îdeolojiyê bi xwe û avabûna amûrî de diperpite, hingê rewşa mirov lê hayl dibe û pê dihise, krîz e û ev jî bi bêkarî, şer, birçîbûn, xizanî, zordestî, qirkirin, newekhevî û neazadbûnê xwe di goşt û ruhê piraniyan de vediguherîne qêrînê. Ez dema pozîtîvîzmê rexne dikim ji bo hin tişt şaş neyên fêmkirin, ez hewce dibînim di hin mijaran de hişyar bikim. Ya pêşî, ez nabêjim diyarde ti qîmeta xwe nînin û ti têkiliya wan bi rastiyê re tune ye. Ez bi tenê dibêjim gelekî bi sînor in. Ez diyar dikim ku pozîtîvîzm bigihîje asteke felsefeyê dikare rê li ber fikarên mezin veke. Di sîstema fikrê ya Ewropayê de ev rewş bi zêdeyî derketiye holê û ez vê destnîşan dikim. Duyemîn xisûsa şaşfêmkirinê dibe ku ez bêm rexnekirin ku ez bi aliyê eflatûngiriyê ve diçim. Dema ez dibêjim cewher diyarker e, nexasim jî dema ji bo vê mînaka darê dim dibe ku ev rexne li min were kirin. Lê tişta ez dixwazim diyar bikim îdia û fikra darê nîne. Ez rastiya darê ya ji bo civakê di nava xwe de digre tînim ziman. Ez nêzîkatiyeke keysperez, feydeperez jî pêşkêş nakim. Dar dikare ji bo ferdekî yan jî komekê gelekî kêrhatî be. Ya ez dixwazim bêjim ew e, eger ev rewş bi heman awayî ji aliyê civaka exlaqî û polîtîk ve jî neyê şîrovekirin, bi awayekî rastî qîmeta xwe ya kêrhatinê nîne. Lîberalîzm felsefeyek xwe heye dibêje, ferd weke fîlozof, zanyar, esker, siyasetvan, sermayedar û her wekî din derdikevin û çi heqîqî be wî dibînin û dijîn. Ez vê felsefeyê 100% li derveyî civakbûna exlaqî û polîtîk dibînim û rexne dikim. Ez dixwazim bibêjim ev îdeolojiya bêpolîtîkkirin û bêexlaqkirineke mezin e ku dîroka şaristaniyê rê lê vekir û sîstema kapîtalîst dixwaze bi hemû civakê bide daqurtandin, ya rastî vegotineke mîtolojîk a hemdem e ku bi propagandayê daye qebûlkirin û kirasê modernitiyê lê kiriye. Hingê pirs û pirsgirêka girîng dibe ev e, em ê heqîqetê li ku û çawa bibînin? Ez dixwazim pîvaneke hêsan bi bîr bixim û bersiva xwe bidim. Te tiştek li ku wenda kiribe, tu dikarî li wir lê bigerî û bibînî. Naxwe li deverên din tu li tevahiya dinyayê jî bigerî û lê bikolî tu nikarî bibînî. Ji ber ku rêbaz şaş e. Rêbaza gerê ya ne li cihê te lê wendakirî lê li devereke din bi tenê dibe sedem zeman û enerjî badilhewa biçe. Ez lêgerînên heqetê yên serdema me jî dişibînim vê mînakê. Tevî laboratuwarên mezin ên lêkolîn û lêgerînê, fonên mezin ên ji bo vê têne veqetandin, rastiyên xwedigihîninê mîna ku min diyar kiribû bi krîz û êşê barkirîne. Eşkere ye ku heqîqeta mirovatî wê li pey bibeze wê ev nebe. Bersiva min wê weke gelek caran dubareya dubareyê be. Heqîqet bi tenê dikare civakî be. Di pêvajoya şaristaniyê de dema civaka exlaqî û polîtîk hat rizandin û xistin bin serweriya hişk a yekdestariya desthilatdarî û mitînkariyê, ev hat wê maneyê ku heqîqeta civakî ji dest hatiye dayîn. Ya ji dest hatiye dayîn tevî nirxên exlaqî û polîtîk ji dest hatiye dayîn. Eger tu dîsa dixwazî bibînî, divê tu li devera te lê wendakirî lê bigerî. Ango tu yê li dijî şaristanî û modernîteyê li civaka exlaqî û polîtîk li rastiya wê bigerî, bibînî. Tu yê bi vê jî qîma xwe neynî, tu yê hebûna xwe ya kirine ku neyê naskirin jî ji nû ve ava bikî. Hingê tu yê bibînî ku tu tevahiya heqîqetên di buhayê zêr de yên ku tevahiya dîrokê te ew wenda kirî yek bi yek tap û peyda dikî. Li ser vî bingehî tu yê bextewar û şadtir bibî û tu yê fêm bikî ku ev jî bi civaka exlaqî û polîtîk dibe. Em dema qada entelektuel ji nû ve tenzîm bikin di çarçoya wezîfeyan de divê ez hewl bidim hin pêşniyaran bikim û li ser bingehê rexneyan di asta prensîban de wan pêşkêş bikim. Yek. Hewldanên entelektuel û xebatên li ser zanîn û zanistê divê bêne pêştebirin di çarçoya civaka exlaqî û polîtîk de ya awayê hebûna bingehîn a xwezaya civakî ye. Tevahiya dîroka şaristaniyê ji vê rastiya civakî, mirovatî hatiye qutkirin û ev rastî hatiye rizandin, bi serdema modern a kapîtalîzmê mora xwe lêxistî ev rastiya civakî hatiye parçekirin, bi rizînê re rû bi rû hatiye hiştin û anîne ber tunebûnê. Du. Wê wextê berê pêşî divê ev hewldanên entelektuel, xebatên li ser zanîn û zanistê armanca xwe rawestandina vê rêveçûnê be. Ji ber ku tiştekî hatibe tunekirin zanista wî nabe. Belkî bîranîna wî bibe lê bîranîn jî zanist nîne. Zanist bi ya heyî bi ya dijî re têkildar e. Civaka di vê rewşê de eger naxwaze bi tevahî tune bibe divê li dijî modernîteya kapîtalîst tevî hemû hêmanên xwe li ber xwe bide. Berxwedan êdî bi hebûnê re li ser heman rê ye û wekhev e. Eger dixwaze ne weke hemaltî û sermayeya entelektuel belê bi rûmeta lêkolînerekî rastî bijî û li ser piyan bimîne, divê di hemû hewldanên xwe yên entelektuel de hem li ber xwe bide hem jî divê hêmanên lêkolînê di asta berxwedanê de bin. Di vê çarçoveyê de hem entelektuel hem jî zanista wê li ber xwe didin û têkoşer in. Ya bi awayekî din yan xwe xapandine an jî veşartina nasnameya sermayê yan jî hemaltiyê ye. Sisê. Zanista were pêşdebirin bere pêşî divê weke zanista civakî were birêkûpêkirin. Divê zanista civakî weke qiralîçeya sereke ya tevahiya zanistan were qebûlkirin. Ne zanistên din ên di derbarê xwezaya yekemîn de û ne jî zanist û zanînên din ên beşerî yên xwezeya duyemîn dikarin bi misyona pêşengiyê re bin. Ev ti carî nikarin bi heqîqetê re têkiliyeke manedar deynin. Eger her du qad bi zanista civakî re bi awayekî serketî têkiliyê deynin hingê dikarin ji heqîqetê para xwe bigirin. Çar. Zanista civakî divê mijara xwe ya sereke ango civaka exlaqî û polîtîk ne weke objeyekê ne jî weke dualîteyên di bîrbirina mirovî de navbera wan gelekî hatiye vekirin û kûrkirin ye weke obje û subje, em, yên din, ruh, beden, xweda, evd, mirî, zindî, lê bikole, ya divê esas be lêkolîna civaka exlaqî û polîtîk bi rêbaza ku ji van dualîteyan bihurî be. Cudabûn şêwazê jiyanê yê gerdûnê ye. Di xwezaya civakê de jî hê bêtir dimeşe û bi nermî, azadî û zêdebûyî heye. Lê mirov vê cudabûnê rabe daxa asta obje, subje ya ku şaristanî û modernîteyê ew kirine bingehê tevahiya avabûnên xwe yên îdeolojîk, 100% wê ev bihêle ku hem heqîqeta gerdûnî hem jî ya civakî parçe bibe û ji dest bê dayîn. 5. Pozîtîvîzm di modernîteya Ewropayê de derket asta xwe ya herî jor. Felsefeya xwe bi giştî objektîvîzm e ku bi giştî zanist bi taybetî jî zanista civakî li ser wê mezin dibe û ev hê jî bi şîdeta xwe hemûyî dewam dike. Eger ev pozîtîvîzm li ser bingeha rexneyan cihê xwe li ser sergovê dîrokê nebîne, paradîgmayeke manedar a zanista civakî ango felsefeyeke bi kok a zanista antî-şaristanî pêş nakeve. Zanista navend Ewropa, nexasim jî zanista civakî, her çiqasî gelekî ji hev parçe bûbin û tehlûke hebe heqîqetê ji dest bidin, şert e ku mirov para wan a di heqîqetê de û destketiyên wan fêm û qebûl bike. Pozîtîvîzm her çiqasî di rewşa rexnekirinê de be û divê mirov ji wê karibe bibihure jî, ew qasî jî divê mirov para wan a heqîqetê qebûl bike. Di lêkolîn û lêgerînên heqîqetê de bi tevahî antî-Ewropagirî herî kêm bi qasî bi tevahî Ewropagiriyê dikare rê li ber encamê neyînî veke. 6. Her çiqasî ev lêkolîn û lêgerînên heqîqetê yên ji wan re postmodernîzm tê gotin pozîtîvîzmê rexne dikin û zanista civakî ya navend Ewropayê red dikin jî, ev nêzîkatiyên wan bi hêsanî dikarin bêne lîberalîzekirin û weke antî-Ewropagiriyeke hê bêtir antî-heqîqetgiriye bi gewde bin. Ev lêkolînên postmodern ên ji rewşa bi krîz a zanista civakî sûdê werdigirin, her çiqasî bi temamî neyên redkirin jî, gelekî girîng e ku mirov heta dawiyê bi rexnegirî nêzîkî wan bibe. Perspektîf û rêbaza pozîtîvîzma modernîst a gerdûnger û li ser xeteke rast a pêşketinê çawa dibe sedema ji rêderketinê, rêbaza xelekwarî ya zêde îzafî ya gelek postmodernîstan jî bi kar aniye, rê li ber heman rêderketinan vekiriye. Ji bo mirov ber bi bayê yekê ji van seriyan nekeve, şert e ku prensîbên bingehîn ên em hewl didin rêz bikin divê baş bêne fêmkirin û qebûlkirin. Rewşa bi krîz hema hema ji her kesî re li gorî wan rêyeke heqîqetê pêşkêş dike û ji bo vê rewş di cih de ye, ev xisûs bi serê xwe jî dikare ji gelek aliyan ve lêgerînên heqîqetê ji rê derxe, wan pûç û tewş bike. Heft, Di lêgerîna heqîqetê de rêbaza me ya sereke ne objektîvîzma pozîtîvîst e ne jî kirdartiya îzafî ye. Her du bi xwe jî du rêyên lîberalîzmê ne, têra xwe ew tevlîhev kirine û pêşkêşî piyaseyê kirine. Bi vî awayî di çêkirina hemaltî û sermayeya entelektuel de eflasyona rêbazê ye ku bi kar tîne. Aliyê herî bi tesîr ê nemimkirina heqîqetê ev eflasyona rêbazê ye. Ev jî bi tevlîhevkirina rêbazên objektîv û subjektîv dibe û maneya vê jî hema hema bi qasî serê kesan bereketa rêbazan e. Ev çalakiyek e ku heqîqetê mîna pereyên xurde ji qîmetê dixin û ji lewra girîng e ku mirov bi vê bereket û çirrikbûna rêbazan nexape. Bê guman aliyê rastiyê yê objektîf û subjektîf hene. Di tehlîla dawî de zanîn û heqîqet gihîştina hev a dualîteya çavdêr û ya çavdêriya wê tê kirin îfade dikin. Di vê mijarê de mirov çiqas kûr bibe û biponije ew qasî parên heqîqetê derdikevin holê. Di vê rewşê de ne yê çavdêr, subje, ne jî yê çavdêriya wî tê kirin obje ye. Di vir de ya dibe ew e, her du nêzîkî hev dibin, her çiqasî nebin heman tişt jî wek hev dibin. Pêvajoya heqîqet herî zêde dibe, derfet û îmkanên wekhevbûnê têne bidestxistin. Ez niha hewce nabînim navekî lê bikim û dixwazim mijara rêbazê bi vî awayî bidim naskirin. Bêguman em di ti zeman û mekanî de ji nedîtî ve nayên ku yekeya sereke ya çavdêr û çavdêriya wê tê kirin civaka exlaqî û polîtîk e. Heşt, Di serî de zanîngeh mekanên lêgerinê yên bingehîn nabe ku saziyên fermî yên şaristanî û modernîteyê bin. Di dema bihurî û roja me ya îro de desthilatdarkirina zanistê û li saziyên fermî yên dewletê çêkirina wê kir ku têkiliya wê bi heqîqetê re qut bibe. Eger têkiliya zanistê bi civaka exlaqî û polîtîk re were qutkirin û bikin ku bi kêra civakê neyê, berevajî wê ev were wê maneyê ku di pêşdebirina yekdestdariya mitinkarî û zordestiya li ser civakê de alîkariyê bike. Çawa ku jin li mala taybet an jî giştî tê girtin, rastiya xwe ya azadiyê, heqîqeta xwe ji dest dide, zanist û entelektuelên li saziyên fermî têne girtin ewqasî azadiya xwe, nasnameya xwe ya rastî ji dest didin. Ya divê were fêhmkirin, zanist û entelektueliya dibe desthilatdar ji armanca xwe ya vedîtin û lêgerîna rastiyên civakî qut dibe. Kêm berhemên di asta zanistî û entelektuelî de derdikevin holê, lê ev rewşên îstisnayî rastiya sereke nikarin biguherin. Neh. Ji bo zanista civakî şoreşa bi sazîbûnê bi gotineke din ji nû ve avabûn şert e. Çawa ku di rohnîbûna Grek Îonyayê de akademiyên serbixwe yên felsefe û zanistê çêbûn, dîsa serdema navîn di rêwresma hem îslam hem xrîstiyantiyê de dergah, keşîşxane û tekke bi roleke bi heman rengî rabûn, eger tevgerên Ronesans, reform û rohnîbûnê yên Ewropayê di heman demê de her yek ji wan şoreşeke entelektuel û zanistê bin û ev rastî be, ji bo derketina ji krîza heyî di roja me ya îro de hewcedarî bi şoreşên bi heman rengî heye. Hegemonya îdeolojîk a 400 salî ya modernîteyê herî kêm bi qasî hegemonya çanda madî di wê qabîliyetê de nîne ku ji krîza dewamî û kûr dibe bibihure. Ji aliyê şêwe û naverokê ve modernîteya demokratîk dest wernede, bivê nevê krîzê bi rola rizandin û jihevbelavkirinê rabe. Ji sosyalîstên utopîk heta bi sosyalîstên zanistî, ji anarşîstan heta bi dibistana Frankfurtê, ji gavavêtina felsefî ya duyemîn nîvê sedsala bîstemîn heta bi şoreşa çandî ya ciwanên sala 1968an û herî dawî jî piştî salên 1990î heta bi gavavêtinên postmodernîst, femînîst û ekolojîk ji vî alî ve mîrateyeke dewlemend a entelektuel û zanistî heye. Modernîteya demokratîk divê hem li şoreş û kilîskên entelektuel ên dema şaristaniyê hem jî divê ji gavavêtinên entelektuel ên li dijî modernîteyê xisletên erênî bigire û li ser vî bingehî şoreşa xwe ya entelektuel û zanistê pêk bîne. Bi sazîbûn yek ji şertên vê şoreşê ye. Ji bo serketina şoreşa entelektuel di asta global de li ser bingehê dersên ji tecrûbeyên navê wan ketine dîrokê werin girtin, pêdivî bi navendeke saziya dinyayê heye. Ji bo bersivdana vê pêdiviyê mirov dikare Konfederasyona Çand û Akademiyên Dinyayê ava bike. Ev konfederasyona li ser coğrafyayeke azad were avakirin wê bi ti desthilatdarî û dewleta netewe ve girêdayî nebe û divê li ser bingehê dijberiya yekdestdariyên sermayê were pêkanîn. Serxwebûn û xweseriya wê bingeh e. Di asta çanda xwecihî, akademiyên herêmî û neteweyî de her sazî bi dilê xwe di çarçoveya prensîbên bername, rêxistin û çalakiyê de dikare beşdar bibe. Di asta xwecihî, herêmî, neteweyî û parzemînî de konfederasyon dikare saziyên wezîfedar ava bike. 10. Akademiyên çand û siyaseta demokratîk dikarin ji bo vê wezîfeyê sazîbûnên di cih de bin. Ji bo pêdiviya ji nû ve avakirina yekên civaka exlaqî û polîtîk desteka zanistî û entelektuel a hewcedarî pê heye ev akademî dikarin pêk bînin. Li şûna ku saziyên yekdestdar ên fermî û taybet ji xwe re bikin mînak, gelekî di cih de ye ku xwe bi awayekî orjînal ava bikin. Teqlîdkirina saziyên modernîteyê dikare bibe sedem ku bi bin kevin. Dikarin xwe bi awayekî xweser û demokratîk ava bikin, bername û kadroyên xwe bi xwe pêk bînin, dikarin mamostetî û xwendekariya bi dilê xwe esas bigirin, gelek caran mamoste wê karibe bibe xwendekar, xwendekar jî wê bibe mamoste. Ji şivanê li serê çiyê heta profesorî her kesê bi qasî îdia û armanca xwe karibe beşdar bibe û li gorî destpêkê mirov dikare bi vî awayî qebûl bike. Akademiyên bi giranî jin bin, tevî ku bi heman naverokê bin, dikarin aliyê xwe yên xweser bi awayekî zanistî pêk bînin û dibe ku bi vî awayî di cih de be. Ji bo bi tenê teorîk nemînin divê ji gelek aliyan ve tevlî pratîkê bin û ev jî yek ji xisletên têne xwestin e. Li gorî zeman û mekan pêdivî li ber çavan têne girtin û akademî têne avakirin û xebitandin. Çawa ku dîrokê de mînakê van saziyan gelek têne dîtin, saziyên sade û bi dilê xwe xebatê dikin. Ji serê çiyan bigirin heta bi quncikên kolanan her mekan dikare were hilbijartin. Bêguman mirov çavê xwe li avahiyên bi heybet ên meznahiya desthilatdariyan tînin bîra mirov nagerîne. Çawa ku ji keşîşxane û medreseyan jî tê zanîn, dema perwerdeyê li gorî rewşa beşdaran û kêm zêde hatina wan dikare were diyarkirin. Mîna saziyên fermî hewcedarî bi sînorên hişk ên demê nîne. Bi tevahî jî divê ji şikil û pîvana mehrûm nebin. 100% divê pîvanên xwe yên etîk û estetîkê hebin. Di xebatên ji nû ve avakirina yekên modernîteya demokratîk de alîkariya zanistî û entelektuel şert e. Eşkere ye ku mirovê nikaribe bi sermayeya entelektuel a di piyasê de vê hewcedariyê tedarik bike. Zanist û kadroyên çavkaniya xwe akademiyên nû bi tenê dikarin vê pêdiviyê tedarik bikin. Ev nirxandina kurt û prensîbên çareseriyê ku min hewl da di çarçoveya wezîfeyên entelektuel de bikim, bêguman di asta pêşniyaran de ne û hewcedarî bi guftûgoyê heye. Bi tenê bi gavavêtinên nû yên zanistî û entelektuelî mirov dikare ji şert û mercên krîzê bibihure û ber bi aliyê erênî ve biçe. Krîza em behsa wê dikin, krîzeke avabûnê, global û sistematîk e, wexta mirov van xisletên wê li ber çavan bigire, eşkere ye ku divê destwerdanên wê jî avabûnî, global û sistematîk bin. Ji bêhejmar tecrûbeyên şorişger ên pêkhatî tê zanîn ku êdî bi teqlîdkirina qalib, sazî û zanistên berê yan jî bi pevvekirina wan tiştek bi dest nayê xistin û mirov dersa vê dikare ji tecrûbeyên berê bigire. Yek ji dersên sereke yên modernîteya demokratîk ji demên bihurî bigire ew e, divê xwe bi şoreşeke rohnîbûnê ya bi kok di zik hev de ava bike. Tevî vê, divê ez yekser destnîşan bikim ku rabihurî niha ye. Her çiqasî em bi temamî behsa rabihuriya civaka exlaqî û polîtîk a ku şêweyê hebûna bingehîn xwezaya civakî ye nekin jî, ji bo ku nirxên xwe yên di 5000 salên dawî de ji aliyê yekdestdariyên daneheva sermaye û desthilatdariyê ve hatine têkbirin ji nû ve bi dest bixe, di asteke şoreşî de afirêneriya zanist û entelektueliyê ya gelekî pêdivî pê heye wê bibe desteka herî mezin. Ji bo vê pêdiviya ku bivê nevê divê pêk bê, ji her demê zêdetir heyatî û girîng e ku em li ser wezîfeyên xwe yên entelektuelî biponijin, analîz bikin û hewl bidin çareser bikin.